Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Xaliqê alemê Sûreyê En'am ayeta 45 da wiha ferman dike, Fequti'e dabîrel qewmillezîne zelemû. Îndî hate birînê koka qewmê zalim, koka wan da quti'e dabîrê yanî koka wan hate birînê. Ellezîne zelemû welhemdulillahî rabbil alemîn. Hemd ji Rebbê alemê re be, koka zalima piştî viya tê birînê tabî ev ya baxlî ayeta berî xwe ye. Qul araytum in exezallahu sem'akum ve ebsarakum ve xeteme ala qulubikum men ilahun xeyrullahi ye'tikum bihi. Bêje ji wan re ya hebîbê min eger Rebbê alemê bistîne ji we goyê we ya goyê we ya çavê we ya ser qelbê we muhur bike ew ji xeyrî Xuda kî ye ku viya ji we re bîne? Tekrar gêrî van e'dayê we van organê we gêrî ji we re îade bike kî ye? Unzur keyfe nusarriful ayati summe hum yasdifune. Ka binêre em çawa ayetê xwe ji wan re didin beyan kirin, ew jî çawa jê difetilin, berê xwe ji ayetê me diguhêrin, qebûl nakin. Qul araeytekum în etakum ezabullahi bexteten ew cehreten. Bêje ji wan re, ka bêje ji min re, eger were ji we re ezabê Xwedê wisa ji nişkav da, ya jî aşkera were, ha, ew ê her yuhleku illel qewmuz zalimûne, naçin hîlakê illa wê qewmê zalim pê here hîlakê bi vî ezabê xwe da. Ve ma nursilul murselîne illa mubeşşirîne ve munzirîne. Me neşandiye Resûlê xwe, me neşandiye Resûla illa me wan me wan bi mizgîn mizgîncî olarak şandiye û me wan şandiye ku çi bikin ku bitirsînin me wan şandiye ku bitirsînin û ku mizgînê bidin me Resûla wisa şandiye femen amene we aslehe kî îmanê bîne û biselehe emelê qenc bike fela xewfun aleyhim wela hum yehzenûn ne ew ditirsin ne tirs li ser wan heye û ne jî mehzûniyet ne jî derd û keder ser wan hene. Wellezîne kezzebû bi ayatîna ew kesê ku îja înkara ayetê me dikin yehmissuhumul ezabu bîma kanû yefsiqûne ew ê ezab wan bigire, ew ê ezab diqulmişî wan bibe bi sebeb çi? Bi sebeb fasiqtiya wan ku ji emrê Xweda derketibûn. Qul la eqûlu lekum îndî xezaînullahî Ji wan re bêje, Ez nabêm ku xezînê Xwedê tev destê min de ne li ba min in, we la e'lemul xeybe û ez bi xeybê jî nizanim, we la eqûlu lekum înnî melekun û ez nabêjim ez ez melekî ji teref Xwedê de me, wî jî nabêjim, în ettebi'u illa ma yuha îleyye ancax ez dibim tabi'ê ew wehya ku hatiye wehî kirin bal min va, qul hel yestewîl e'ma wel basîru ji wan re bibêje, ana însanê kor û însanê ku dibînin çavê wî hene qey weke bin. Efela tetefekkerûne, qey ew nafikirin? We enzîr bî lezîne yexafûne en yuhşerû, bitirsîne bi vê Quranê, bi vê wehya hanê, bi vê mesaja ku me ji te re şiyandiye, ya hebîbê min, bitirsîne, kî ellezîne yexafûne en yuhşerû îlâ rabbîhim, wan kesê ku ditirsin ew ê werin heşirkirin bal Rebbê xwe ve, a wan pê bitirsîne, leyse lehum min dûnihî welîyun wela şefî'un, û ji xeyrî wî Rebbê wan, Xweyiyekî, şefaetçiyekî ji wan re tune, leellehum yetteqûn, hêvî heye ku ew ji Xwedê bitirsin. A ew ev ê Quranê fayde wan bide vê mesajê ji wan re bêje. A îja muşrik dihatin ba Pêxember selam ji re digotin, Heyra ana evan kolê dora te top bûne îmanê bi te anîne ji xwe serê dawa Îslamê te bi însanê feqîr û belengaz û kole ya îmanê pê anîbûne. Îja bê em were bi wan re rûnên ev ya te kêmasî ji me re tu me û kolê me dikî weke. Berî wan de berî wan de em ê werin îmanê bi te bînin. Peyamber selam viya qebûl nake. Divê en azna saeta ku em werin îmanê bi te bînin wê saetê berî wan de. Ew jî Hezretî Umer teklîf dike Peyamber selam tîne ku qebûl bike ayet nazil dibe divê kesên lik li berî wan nebe. Îja Xalqê Alemê wiha got, Got, Wela tatrudî lezîne yed'ûne rabbehum bilxedatî wel'eşîyî. Got, Tu ber bernede wan kesê ku îbadetê Xweda şeveq û êvara tev îbadetê Xweda dane û welew li ba van muşrika feqîr û belengaz werin hesabey tu berî wan nede. Yurîdûne wechehû, evana sadece niyeta wan Xweda ye. Zatê Xweda pê ve tu îrada tiştekî nakir, ma eleyke min hîsabî min şeyîn. Hesabê wan tiştekî li ser te nîne, we ma min hîsabîke eleyh min şeyîn. Û hîsabê te yê tişkî li ser wan tine. Yanê her kes we li ser nan û avê xwe ye hesabê vana yanê ji xêrê bikin gune bikin hesabê wan ez ez ê hesabê wan bibînim ê te jî ez ê ê wan hesabê te bînim ê wan jî ez ê bibînim. Yanê kes ji we ji hesabê kesê sorimlî nîne berî wan nede. Fetet ku tu berî wan dijî feteturda yani fetekûne mine zalimîn tu berî wan dî tu bî zalima Rabbê alemê Peyamber selam bi vî şeklî tehdîd dike. Ve kezalike fetenna ba'dahum bi ba'din eynî wiha em hinka e ji wan bi hinka din îmtîhan kirin. Liyekûlû ahaûlâî mennallâhu aleyhim min beynina a îja ew tên dibêjin a tinaza dikin bi wan muslimanê ku feqîr in wan muslimanê ku kole ne a dibê vana ne ê ku di nava me de Xweda minnetê li wan kiriye hîdayet bûne tinaza dikin bi wan yan ne. Eleysallahu bi'aleme bişşakirîn Qey dibê Rebbê Alemê ê ku şukrê Xwedê dike çêtir Rebbê Alemê pê nizane. Rebbê Alemê pê dizane bila qe vana xeber din. Erê. Ve îza caeke ellezîne yu'mînûne bi ayatîna wextê ku were bi bal te va were caeke ellezîne yu'mînûne bi ayatîna wan kesê ku îmanê bi ayetê me anîne hatin bal te fequl selamun aleykum. Bibê selam li we be. Yanî kêfa xwe ji wan re bîne wan însanê feqîrê belengaz. Ketebe Rabbukum ala nefsî er-rehmete. Rebbê alemê ferz kiriye li ser nefsa xwe ew ê rehmetê bike li we, li qenca, li însanê ku îmanê bi wehya Xweda bîne, însanê ku bi şeveqê û êvara di îbadetê Xweda de be ê Xweda rehmê li wan bike. Innehu men amile minkum su'en bi cehaletin. Kî ji we ku emelekî nebaşiyê bi cahiltî, bi nezanî bike, sume tabe min ba'dî hemen di pey wî de ji tewbe bike, we eslehe û biselehe, Feennehu Gafûrun Rahîm, Miheqeq Rebbê alemê hem Gafûr e hem Rahîm e. Ve kezalike nufessilul ayatî, E wiha em ayetê xwe didin tefsîlatkirin, didin beyankirin, ve litestebîne sebîlel mucrimîne, ji bo ku em bidin beyankirin rêya însanê gunekar. Rebbê alemê dibê em bîne we ayetê xwe didin beyankirin. Qul înnî nuhîtu en e'budellezîne ted'ûne min dûnillahî. Bêje ji wan re ez hatime nehîkirin, ez hatime men'kirin ku ez îbadet bikim ji wanê ku win ji wan re îbadet dikin ji xeyrî Xweda. Qul la ettebi'u ehwaekum. Kesên lik ez nabim tabi'ê hewa we. Yanî ku hûn dibêjin were ji pûtê me re îbadet bike haşa, Rebbê alemê wiha pêxemberê xwe uyarî dike, dibê kesên lik le ji wan re bêje ez nabim tabi'ê hewa we. Qed dalaltu îzen eger ez bim tabi'ê hewa we ew çeq ez çim dalaletê. Wema ene minel muhtedîn. Ez nabim ji hîdayetkara ku min ez hîdayet bûme eger ez bibim tabi'ê hewa we. Qul înnî ala beyînetin min Rabbî Bibêje ji wan re, ez li ser zanînekî me ji teref Rebbê xwe de, we kezebtum bî û win tekzîba vê vê vî tiştê ku ji teref Rebbê min de hatiye şandin win tekzîba wî dikin. Ma îndî ma testecilûne bîhî Ma îndî ma testecilûne bîhî Wan digot, Ya Muhammed tu me tehdîd dikî bi ezab ku ê Xwedê ji me re bişîne. Îja bişîne, ana wî ezab îca bira ji min re were em bibînin ka ew ezab çi ye. Îja Rebbê alemê ji pêxember re dibêje, Ma îndî ma testecilûne bîhî Tiştê ku hûn ecela wî dikin û divê bira ezab ji me re were ew ana ew ne li ba min e, ne di destê min e. A înil hukmu îlla lillah Emir ancax destê Xweda de ye. Yanî Xweda bixwaze wê bîne, nexwaze nayîne. Yequssul heqqe, Xweda binê înil hukmu îlla lillah, emir ancax destê Xweda de ye, yequssul heqqe, Xweda ye ku bi heq van tişta bi rastî dide qisekirin, behs dide kirinê. We bi xeyrul fasilîn û Rebbê alemê ye ku yanê en xeyrê fasil e ku feslê têke nabeyna min we ezab bişîne, Rebbê alemê ye en xeyrê fasila ye. Qul lew enne îndî ma testecilûne bîhî, Eger li ba min biye ew tiştê ku ecele pê dikin wî ezabî lequdiye li emru. Kesînlikle ana ev dûrim hatibû jî ana min min koka we anîbû. Lequdiye li emru beynî we beynekum hatibû hatibû hukm kirin di nabeyna min we de. Ev bi wê em ji hev qetiya bû. Wallahu wallahu e'lemu bizzalimîn. Rebbê alemê zalima zordesta çêtir nas dike. We îndehu mefatîhul xeybî û li ba Rebbê alemê ye mifta Temamê xeyba, temamê tiştê veşarî li ba Xweda ye. Yanî wê kî gê ezab bişîne ew ancax dizane. La ye'lemûha îlla huwe. Nizane ancax ew zane. We ye'lemû ma fil berrî wel behrî. Xweda tiştê di bejî de û tiştê di behrê de tev ew dizane. We ma tesqutu min wereqetîn. Illa ya'lemuha Pelekî nakeve ancaq e nakeve illa Xwedê pê dizane wela hebbetin nîne tenekî fî zulumatil erdî di di binê tarîtiya erdê de wela retbin wela yabîsîn û ji terayî û ji hişkayiyê tune illa fî kitabên bibînîn illa di çi ye illa di kitaba Xweda di Lewhul Mehfûzê de qeyd kiriye Rebbê Alemê jê xeberdar e. Ve wellezî yeteweffakum billeylî Rebbê Alemê ye ku we dike xew di şevê de. Ve ye'lemu ma cerahtum binneharî Û dizane bi kirinê we yê ku hûn bi rojê çi dikin, eger ji xêrê eger ji şerê Rebbê Alemê pê dizane. Sümme yeb'asukum fîhî Ew Rebbê Alemê we di pey de di yanî dişîne yanî di rojê de jî we ji xewê sax dike we dişîne ji bo ku hûn çi bikin? Ji bo ku hûn liyuqda ecelin musemme ji bo ecelê ku Xweda ji we re teqdîr kiriye hûn biqedînin. Musemme. Sümme îleyhî merci'ukum di pey de fetlandin roja qiyametê îja fetlandin bal Xweda be. Sümme yunebbi'ukum di pey de ew ê Xweda we bide xeberdarkirin ma kuntum te'melûne bi kirinê we. We çi kiriye wê Xweda ji we re bêje. Hûn ê hesabî bidin yanê hûn ê li vê derê çi bikin ê ji we re bimîne? Tişkî wisa tune. Ve vel qahîru fewqe îbadî Rebbê alem e ku xalibê raserê îbadê xwe ye. Ve yursilu aleykum hafazeten Rebbê alemê yî dişîne meleyketê ku temamê kirinê we qeyd dikin wî yî dişîne. Heta îza cae ehedekumul mewtu Heta ku mirin were ji yekî ji we re teweffethu rusuluna Dibê wan elçiyê me wan meleyketê mewtê wî dimirînin ve hum la yuferritune ew teqsîratî esla tê de nakin. Sümme rudû îlellahî di pey de difetilin bal Rebbê xwe ve mewlahumul heq mewlayê wan ê heq ew e difetilin bal wî ve Ela lehul hukmu Bizan bin hakimiyet anca ji Xweda re ye we ve hukm ji Xweda re ye we ve esre'ul hasibîn ve ev ê ku hesabê me pir xizlî, ecele, zû dide dîtin jî Rebbê alemê ye. Qul men yunecîkum min zulumatil berrî wel behrî Bêje ji wan re, ka kî ye ku we xelas bike ji tarîtiya bejê û yanî tarîtiya qerayê û tarîtiya denizê ku hûn dikevinê kê hûn ted'ûnehu hûn gazî Xweda dikin tedarru'en we xufyeten bi zarebar û bi dizî hûn dibên leîn enceytena min hadî eger ji vê tarîtiyê tu me xelas bikî ya Rebbî lenekûnene mineşşakirîn em ê bin Ji şakira em bin ji spaskara em ê spasiya emrê te bikin ya Rebbî. A îca hûn ewa dibêjin, Belê, a ew kî ye ka, qul men yucîk, ew men yunecîkum, ka ew kî ye ku we xelas bike? Ancax Xweda ye. Qulillahu, bêje Xweda ye. Qulillahu yunecîkum mîna. Xweda ye ku ancax we ji vê kerbê, ji van vê zulûmatê, ji vê tarîtiya ku hûn dikevinê kê we xelas bike, ancax ew Xweda ye. Mîna û we min kullî kerbî. Ji her derdî, ji her siqintî ji ê we xelas ke ancax Xweda ye, sumen piştî ku hûn ot pey de hûn radibin şirîka ji Xwedayê re çêdikin. Qul huwel qadiru ala en yeb'ase aleykum ezaben min fewqikum. Bibêje ji wan re, Rebbê alemê qadir e ku bişîne bi ser we de ezabekî ji jor de, ew min tehtî erculîkum, ya weke qewmê berê tev jor de ezabê wan hatiye, ew min tehtî erculîkum, ya ji binê piyê we de, yanî zelzelekî çêbibe, dinya, dinya biheje, ji binê piyê me de, yek ji yekî re dibê, Xwedê bela te ji binê piyê te de bide. Rebbê alemê kare ji binê piyê me de ji belayê ji me re bîne. Ew min tehtî erculîkum, ya ji binê piyê we de, ew yelbîsekum şî'en, ya jî Rebbê alemê ku we perçe, we ji hev de perçe perçe bike, yanê we têke grûb grûb û we yuzîqe ba'dekum be'se ba'din, hinka ji we berî hinka de ku ezabê ku ezabê xwe bi hev bidin tehmkirin. Reb wextê vê ew kê tê gotin Pêxember sallam hedîsekî dibêje, dibêje, Min ji Xweda dua kiriye Rebbê alemê ji ser mêhlaniye ku ezab ji jor de ji ummeta min re nayê. Ji binê piyê wan de ji wan re nayê feqet eva sisiya ku ew ê bi hev kevin, bibin grûb grûb û ew li hev xin û ew ê ezab ew bi xwe bi xwe hev bidin ezabdan hev bikujin, hev hev sirgûn bikin, hev ji mala derxin a divê vî duayê hanê natiye qebûlkirin. Ev ya di nava ummeta min de heye. Çawa îro ummeta Îslamê bi vî şeklî bi hev ketiye bi vî ezabî. Belê. Unzur keyfe nusarriful ayatî. Binêre em çawa tesrîfa ayatê xwe dikin leallehum yefqehûn hîvî heye ku ew fehm bikin. We kezzebe bihî qewmuke, tekzîba vê wehya hanê dikin, vê Qur'anê, vê mesaja îlahî ku hatiye qewmê te dibê tekzîba wî dikin. We wel heqû belê wella ew jî heq e. Qul lestu aleykum biwekîlin, bêje ez wekîl nînim li ser we. Yanî gureva min gotin e. Ez soriştirmacî nînim li ser we. E, lîkullî nebe'in musteqerrun, ji bona her xeberekî de Ku tê gotin di Quranê de zemanî wê heye wê were, we sewfe te'lemûne hûn ê bizanin. We îzâ re'eyte ellezîne yexûdûne fî âyâtînâ wextê ku te dî. Wan kesê ku di heqê ayetê me de di heqê ayetê me de di eleyê wan de xeber din, meselê tînin ser wan û di eleyê wan de xeber din. Genelde mesela minafiqa li Medînê dikir û li Mekkê jî muşrika dikir. Li Mekkê muşrika wextê civînên wan çêbûna di eleyê Quranê de bi tinaza bi ayeta dikirin û li Mekkê li Medînê jî îja Yehûdiya û minafiqa ku vatana ba hev, wan çawa dikir? Di eleyê Quranê de bi ayetê Quranê tinaza dikirin. Îja tê wextê ku te dî ew ketin behsa ayetê me fe'rid anhum. Tu berê xwe ji wan fetlîne, here li ba wan nesekine, heta yexûdû fî hedîsên xeyrî heta ketin behseka dinê. Heta ku behsa ayetê Quranê bikin û pê tinaza bikin li ba wan rûnenê. Ama we îmma yunsiyenneke şeytanu a eger şeytan bi te da ji bîr kirin fela teq'ud be'de zikrî. Piştî ket bîra te dîsa li ba wan rûnenê. Me'el qewmî zalimîn bi qewmê zalim re rûnenê ku di eleyhî ayetê Xweda de xeber din. Ve ma alellezîne yetteqûne min hîsabî min şey'in. Nîne li ser wan kesa ku însanê mitteqî nîne hîsabê vanê yanê li ser wan nîne. Yanê ew ji ayeta xeber din însanê mitteqî însanê mitteqî li ba wan rûnenê hesabê wan li ser însanê mitteqî ye. Ew ê hesabê xwe ew ayrî bidin Xweda. Min şey. Welakin zikra ev ya bîrxistinekê le'ellehum yetteqûn hêvî heye ku ew xwe jê bigirin, bigirin ji mitteqiya. Wezelillezîne ittexezû dînehum le'îben we lehwen Dev berde ji wan kesê ku dînê xwe kirine tinaz û eylence, we xerrethum el-heyatud dunya û heyata dunyayê wan xirandiye, we zekkir bîhî we zekkir bîhî bi bîra wan bixe en tubsele nefsun ku ew ê her nefs en tubsele tubsele yanê ew ê dest were danê ew ê dest deynin ser her nefsekî bima kesebet bi kirinê xwe yanê ew ê ew nefs ew nefs Indî bi kirinê xwe dikeve hepsê. Yanî bi sebeb wan kirinê xwe ezab jê re tê nikare jê bifilite. Ev e. Leyse la min dûnîllahî welî wela şefî'un. Ji xeyrî Xuda nîne jê re alîkarekî û nîne jê re şefaet mehderekî. We we în te'dil kulle edlîn la yuxezu mînha. Eger were dahin her edîlekî jî, edîl ev ê ku meriv ber Xuda dide ji bona meriv bidin. Yanî mesela tu Em bêjin di ber xwe de yekî didî ku tu tu tiştekî didî, perekî didî, malekî didî ji bo te ji hefsê bifiltî. Ya tu ji bona ji ezabkî xelas bibî. Ya ji bona tu ji kuştinê xelas bibî. Îca we în te'dil kulle edlî her giredekî, her hampayekî were dan jî la yuxezu mîne ew di wê de da ji wan nayê standin. Yanî ku ji bona ji ezabê Xwedê xelas bibin di ber di ber xwe de bidin ji bo ji ezabê Xwedê xelas bibin çi jî bidin nayê qebûlkirin. Ulaike ellezîne ubsilû bîma kesebû. A ew in ku hatine hepskirin, hatine men'kirin bi sebeb kirinê xwe. Hatine men'kirin nikarin ji ezabê Xwedê xelas bibin. Lehim şerabin min hemîmîn. Ji wan re ji kêm û zoxa cehenemê vexwarinekî heye. We ezabun elîmun ezabekî elemî heye bîma kanû yekfurûn. Bi sebeb evê înkariya wan ku ayetê Xweda înkar dikirin. Qul ened'û min dûnîllahî ma la yenfe'ûna we la yedurrûna. Em ê çawa îbadet bikin ji xeyrê Xweda ji wan kesê ku ne karin menfîeta me bidin, ne karin zerarê bidin me. We nureddu ala eqabîna, em ê li ser pehniya xwe gêrî bifetirin. Ba'de îz hedanallahu, piştî Xweda me hîdayet kiriye. Kellezî istehewetu şeyatînu, weka wan kesê ku wan dibin şeytan fil erdî di erdê de heyerane, muheyyer dimînin, lehu we eshabun yed'ûnehu û hevalî wî hene yed'ûnehu îlel hude îtîna dibê were bal hîdayeta me ve were bal rêya me ya rast ve çimkî ev ya li ser baweriya wan kesê ku dibên cin karin meriv mihafize bikin cin meriv bi rêya de bibin ev ya li ser wî dibêje îja van însanê van însanê ku înkariya ayetê Xweda dikin wekîla wan kesê ku şeytan wan dibe û li çola muheyyer dimînin û nizanin rêya xwe jî bibînin. Qul inne hudallahi huwel huda. Tu bêje, Hîdayet esil hîdayet hîdayeta ku Xweda meriv hîdayet bike. We umirna linuslime li Rabbil alemîn. Em hatine emirkirin ku em teslîm bibin ji Rabbê alemê re. We en eqîmus selate. Û em li mêjê bi cî bînin, Wetteqûhû, ji Xweda bitirsin, we huwellezî îleyhî tuhşerûn, a ew e ku hûn ê werin heşirkirin bal va. We huwellezî xeleqes-semawatî wel-erde bil-heqqî, ew e ku xulqiyeta asîman û erdê kiriye bi rastî û heqqî xulqiyeta wan kiriye. We yewme yeqûmû, we yewme yeqûlû kun feyekûn, wextê ku Rebbê alemê bibê kun feyekûn, bibê bibe û hemin pê re jî dibe, qewluhul-heqqû, a ew gotina wî rast e, Ew tişt ey were cî. E. Welehul mulku, a mulkiyet jî ev eva Xuda ye, ji Xuda re ye, yewme yunfexu fis-sûrî. Welehul mulku yewme yunfexu fis-sûrî. Wextê ku were pifkirin di sûra de, roja qiyametê mulkiyet dîsa ji Xuda re ye. Alîmul xeybî weş-şehadetî. Xaliqê alemê ye ku zanayê bi xeybê ye, zanayê bi alema xeybê ye û bi şadeyî bi tiştê ku ana hazir in li ber çavan e li vê dinyayê, Xwedayê Teala jê re wekeve. Tiştekî ji beşarî li ba Xaliqê alemê tune û huwel Hekîmul Xebîr û Xwedayê Teala her tiştî bi zanîn datîne û xeberdar e ji her tiştî jî. Belê. Ve iz qale İbrahîmu li ebîhi Azere etettexizu esnamen aliheten. Yani bibêje, behs bike ji wan re wextê ku Hesrê İbrahîm ji bavê xwe re got Azer etettexizu esnamen aliheten. Qey van pûta dikî îlah ji xwe re. Înnî erake ve qewmeke fî dalalin mubîn. Ez dibînim te û qewmê te ku win dalaleteka açiq dane. Ve kezalike nurî İbrahîme melekûte semawatî wel erdî. Eynî wiha me da nîşandan mulkiyeta asîman û erdê melekûtê me tev bi Îbrahîm da nîşandan, weliyekûne minel mûqînîn û ji bo ku ew be ji mûqîna yanî ew ê qelben ba ku bi qelben bawerê bawerê bi Xweda me wî wisa gerande. Felemma cenne eleyhil leylu wextê ku şev girte serê bû tarî raa kewkeben dî stêrka qale hada rebbî got viya Rebbê min e. Felemma efele wextê ku ew çûn ava, qale la uhibbil afilîn got tiştê herin ava batmîş bibin ez wan hez nakim. Felemma re'el qemere bazîxen wextê ku dî hîvê wisa geş e û derketiye qale haza rebbî got viya Rebbê min e. Felemma efele zemanê ku hîv jî çû ava qale leîn lem yehdînî rebbî leekûnenne minel qewmid dallîn got eger Rebbê min min hîdayet neke ez ê bigerim ji qewmekî ku dalaletê dane. Felema re'e şemse bazîqeten. Wextê ku dî îja roj wisa geş û gurre derketiye, yan wisa derkete, qale haza rebbî, got ev ya ye Rebbê min. A haza ekber û viya daha mezin e. Felemma efelet, wextê ew jî çû ava, qale ya qewmî. A ew çaxê kesîn got ey qewmê min, înnî berî'un mîmma tuşrîkûne. Ez ji tiştê ku win şirîka çêdikin ji Xwedê re ez ji teva bêrî me. Înnî wecehtu wechîye lillezî feteres-semawatî wel-erde. Min berê rûyê xwe daye wî kesê ku aferandiye asîman û erdê, henîfen, ji temamê dînê batil min berê xwe fetilandiye bal bal kê va? Bal evê ku xulqiyeta asîman û erdê tev kiriye. Wa ma ene minel muşrikîn, enî min ji muşrikan. Haşa Îbrahîm qey yanî berê muşrik bûye, berê rabiye ji vana re îbadet kiriye? Na, berê ev ya Hesî Îbrahîm bi vî newayî nîşanî qewmê xwe daye. Yanî ku win ji stêrkê re îbadet dikin binê stêrk boş e. Win ji hîvê re îbadet dikin hîv jî boş e. Win ji rojê re îbadet dikin roj jî boş e. Esil evê win jê re îbadet dikin Xuda ye. Eviya bi vî newayî te'lîma qewmê xwe kiriye, ne ku haşa Îbrahîm ji van re îbadet kiriye, Rebbê alemê wiha jê hîkayet dike, Înnî wecehtu wechiye lellezî feteres-semawatî wel-erde, Me wî got ji xwe, we haccehu qewmuhu, qewmê pê re micadele kirin, pê re ketin dîdîşmê û çekişmê, ha qale, Hezretî Îbrahîm got, Etuhaccûnî fîllahî, Hûn di heqê Xweda de min re micadele dikin. We qed hedanî di halê ku Xweda min hîdayet kiriye. We la exafu ma tuşrîkûne bî. Wan evê ku win şirîka çêdikin wan pûtê we ez ji wan natirsim win û wan tev bê minet in. Îlla en yeşa Rabbî şey'en. Îlla ku Xweda bixwaze tiştekî weyne serê min, Xweda yê bîne. Xweda yanî failê muxtar e bi kêfa xwe ye. A ew bixwaze tiştekî were serê min ê were. Lê belê pûtê we nikare tiştekî bîne serê min. Wesi'a Rabbî kulle şey'in îlma, Rabbê min îlmiyeta wî her tiştî di xwe de girtiye. Efela tetezekkerûn, qey hûn fehm nakin, qey hûn hûn viya di bîra we nayê. A we keyfe exafu ma eşrektum, çawa ez ê bitirsim ji pûtê we, wela texafûne ennekum eşrektum billahî, û hûn natirsin hûn şirîka ji Xwedê re çêdikin. Ma lem yunezzil bîhî aleykum sultanen, bi şeklekî ku ti di heqê viya de ji teref Xweda tiştekî ji we re nazil nebiye, delîlekî ji destê we de tune ye ku vana şirîkê Xwedê ne, vana ortaxê Xwedê ne. Hûn wan dikin ortaxê Xwedê, Xwedê wan ortaxa qebûl nake ji xwe re. Fe eyul ferîqeynî eheqqu bil emnî, ji min û we kîjan taîfe heqtir e ku di emniyet û guvenê de be? În kuntum te'lemûn. Eger ku hûn dibin ji zana ka bêjin. Ka bêjin. Ez gere di guvenê de bim ya hûn gere di guvenê de bin. Esil evê ku tahlûkê de hûn in.